Piştî 33 salên hikûmraniya Xomalî, hêşta babetê azadiya raderbirînê li Herêma Kurdistanê durîşim derbas nekirîne. Zûnazer ew devera bûye kabûs, mîna zîndaneka mezin hembêza azadîxwazan kiriye û ta niha jî parta desthilatdar rexne û gazindeyan qebîl naket û bi girtin û sizadanê bersiva nerazîbûnên cadê dide. Eve tarîxa vê geleka kevn e. Yanî heke em bû mêjûyê û çend salê xwe berî serhildanê jî vegerînan. Serhildanê jî da vegerîn. Yanî kesan hebûne sera rexneka geleka kêm et çiyayekê de havêdiye. Kesan hebû et rîbarekê de xendiqandiye. Kesan hebû rêka karebê ji nav biriye gotiye karebê girtiye. Û êca sedan rêkên diyên wekî vê di vê deselatê de çêbûne em bêjîn li vê deverê û zona zer. Çaksazî nahête kirin. Hikûmetek polîsî bît. Çawa dê çaksaziyê ket? Çawa dê teqebila xelkî ket? Çawa dê bêjte xelkekê belê? Axir hikûmet heke te vê çaksaziyê bikey, vêtin tu ewilî wekî wî biraderî gotî li serê serî dest pê bikey. Tu nefsa xwe dest pê bikey. Kes û karê xwe dest pê bikey. Û êca her rexarê ka tu dê şeyê heya heta kirî. Çaksazî divêt xwe samonê de dê çaksazî hête kirin. Karta kompaniyet xwe yên evên peywendîkirinê dua bike 5000. Te çaksazî divêt, kerem ke we bike. Te çaksazî divêt gazê ser xelkî de dabeş ke bê beramber. Rojnamevanek jî dibêjî desthilata vê deverê xwe bi xwedan û xelkî jî bi xizmetkar dizanît. Lewma siyaseta xwe sepandinê peyrew diket. Wextê hikûmet xwe bi hest berpirsayetiyê neketin, hest pê çendê neketin ku xwe dibînîtin xizmetkara xelkî ye û hosa xwe bibînîtin ke xwe disepînîtin ser xelkî û vê xelk xizmeta wê biketin. Dê derencam ev e be nahêlîtin kes dijî hikûmetê baxivîtin. Hîç rexneyekê qebîl naketin çunku ew xwe dibînît ew hemî gava heq e xwe dibînîtin pêtiviye xelk li dîf wê biçîtin. Lê di heqîqet de xelk hikûmetê telbijêrîtin da ew dahatê xelkî hey bo bi şêweyekê ciwan sere deriyê gel biketin û xizmeta wa pê biketin. Eger xizmet pê nekir vê pêdiviye bihête ladan. Hikûmeta Herêma Kurdistanê hest bi vê çendê naketin. Gendelin, xwe pê çendê tîn te derke nema vêtin xelk hemî li dîf wê bîtin. Çendî wêvetir e azadiya raderbirînê li Herêma Kurdistanê zêdetir berevpaş ve diçît û li şîna ku desthilat guhdariya nerazîbûnên xelkî biket, bi tundî rîprî dengê cadê dibît û pişka şêrî ji girtin û sizadanê jî berzûna zer dikevît. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.